Bihatina biharê koçerên li Quntarê Çiyayê Cûdî amadekariya rêwîngiya ber bi zozanên herêma Culêmergê ve dest pê kir. Ev koma koçeran ku ji heft malbatan pêk tê ji eşîra Didêran û xelkê Sêrtê ne. Wan mîna her sal zivistan di nava konan da li gundê Dîvêna Şirnexê borandine. Yekane çavkaniya debara wan sewalkariye û bi vê yekê jiyana wan li gor xwedîkirina pez teşegirtiye. Koçer li kî derê bikarin pezê xwe xweyî bikin, li wê derê konan vedigirin û li wê derê dijîn. Em ji vir bakin hetam herin hekarî em ê herol virdanin vir bakin hetam herin wir. Jiyana me her tim koçeriye. Her demê zor û zehmetî heye, zehmetî jî heye, farayî jî heye. Yani jiyana elsana de dibe zehmetî jî hebe hetam o bikeve farayî de jî. Koçerên vê herêmê heya rêwîngiyan wan ya ber bi zozanên, feraşîn, lêwin û nebirvanê ve dest pê bike pezê xwe li derdorê Çiyayê Cûdî diçerînin. Her wiha rojê daneke alîv jî didin pezê xwe da ku pezê wan bo meşa demdirêj amade be. Dema paz berberê êvarê nêzî zomê dibe, di nava konan da tevgerek dest pê dike û herkes bo pêşwaziya paz karekê dike. Valla cana saet û nî jî devam dike. Hetam bexka jî pêk bînin. Em herin mal hewîn mêjînin futa bexkatan em herin mal saet û nî jî dibêje yani ew dibe. Şê me vane zehmet em mecbûr bikin. Ki em nanê xwe civî dixwin ane. Heyvê em nekin. Başqa em zat eşî dibikin. Xudê babû kalê me ev kirine heta niha em jî em mecbûr lavî bikin. Fatma Kaptan di 19 saliya xwe da li gel kurxalê xwe zewiciye û tevahiya malbata wê koçerin. Tevî vê jiyana zehmet Fatma hewil dide neh zarokên xwe jî xweyî bike. Xudê her jiyana me nava çadiradê em pêz doşin hesêbî diçin bêriyê bêriya xwe dikin tên mal em panîr çê dikin. Eyvallah ev vane xwe. Koçerên li Kontarê Çiyayê Cûdî îsal ji ber berf û sarmayê zivistanek dijwar derbas kirin. Ew hêvî dikin ku biharek rengîn û bereket biborînin. Şey ama be îsal zistan bi giştî sarma derbas bû, baran derbas bû, berf derbas bû. Me jî hêvî ji Xwedê hey biharekî xweş û rengîn were. Dinya hemî bikeve farayiyê. Heywanê me têr bixuye dinyayê hemîneyê me tinê. Ji aliyê de ve ji ber krîza aboriya li Tirkiye û şerê li Ukraynayê bûye sedema bihabûna êm û cih. Kaptan dibêje ku bi vê yekê daçûyên wan zêde dibin û xwedekirina paz zehmet bûye. Yê Tirkiyeyê kîlwayî 5 milyonayê evê hane yê ofîsiye kîlwayî 2 milyon û nîvoyê. Niha ji bo şerê Rusyayê Ukraynayê kêmasî çetî. Ev koma koçeran dê heya çend heftiyan amadekariyên xwe biqedînin û rêwingiya wan ya nêzî çil rojan wê dest pê bike, ew de heya dawiya îlonê li wan zozanan bimînin û pişra dîsa vegerin ser warê xwe yê berê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Şirnex.